اسپانیا پتر ji 700 penaberan xwe li percanê Swîtedان derokî Espanyayê Efrîka Bakur digel Sinûrê Megribê di encam da pitir ji seda ji wan birîndar bûn. Çîn bombek durustkiriya piçûk li dervey balozxana Emerîkî li Bêjing teqî bi tinê zelamê berguman birîndar kir. Laos tîmên hawarçonên li rizgarbûyên lehiya ji encamê rûxana bendavekî kehrebê digerîn. Kanada sedan kes li Toronto li behiya du qurbaniyan amade bûn ku di teqekirina berî çend rojan de hatibûn kuştin, 13 dî jî têda birîndar bibûn. Zimbabwe helbijartinê serokatiyê di nêvbera serokê niha Emerson Mnangagwa û Nelson Chamisa yê oldar gelek nêzîkin ihtimal heye gera duwem li meha 9 Îlûnê bêkirin.